Di nava vê zeviya petateyan de 85 kirêkariyê bi erkê komkirina berhemê rabûn. Zeviya ku di navê de berhem dihêtin komkirin ya Mam Enwer ye ku di ev sala dawî li dev xwe heta 300 donemên petateyan yên çandîn û ew dibêjîtin ku berhem li dev wana du hêndey salên borî yê zêde bûy. ئیمسال دوو قات سێ قاتە لەگەل پارەکە حکومەت پالپشتیمان دەکا بەڕازمان دێژێ دا پێمان ئەگە بچین مەسەلەن بۆ بۆ هەر شتێک حکومەت هیچ ڕێگری لە ئێمە نەگرتگە حەمد و شکر بۆ خودا ئیمسال دوو قات چار قات هەکی پارەکەی عالە پێشکەوتنی یەکجار زۆر زۆری بەخۆی دیتگە. ساڵ li dîv salê di nava vê deştê de kertê çandinê yê pêşveçûneka diyar bi xwe ve dibînîtin û aliyê şûlejê vê pêşveçûna henê ji bo piştevaniya rastewxwe ya hikûmetê li cotyaran vedigerînîtin. Bêguman kertê çandinê devera me pêşveçûneka berçav yanî hatiye kirin nexwasime ew jî vedigerî bo palpiştiya hikûmeta Herêma Kurdistanê nexwasime kabîna nehê ku palpiştiya cotyarê xwe yê kirî. Ev wek em berê xwe bidenê ku bazarê bo hatiye danan ku bazarê berfireh bûyî bo cotyarê. Deşta Navkorê dikevîtin rojavayê Zêyê Mezin li sinûrê her du qezayên Akrê û Berdereş ku di ev sala de li navê heta 290,000 donemên genimî digel 30,000 donemên petateyan û 13,000 donemên birincî digel 10,000 donemên genmeşamî û 5,000 donemên temata û xeyaran û heta 7,000 donemên diyên cûra û cûr yên hatine çandin ku ev henê di pêşiya cotyaran de ya bûye destkeftekê baş. Di niha de li nava vê deştê li nava her zeviyekê ku berhem bihête komkirin ev trombêlên barhelgirit amade ne da ku berhemî vebiguhêzin bo nava bazaran û ev henê wê çendê nîşan didetin ku kertê çandinê li nava deşta Navkorê û bi giştî li Herêma Kurdistanê berev pêşçûneka herî diyar ya bi xwe ve dîtî. Arî Husên Kurdistan 24 Deşta Navkorê.